Bêjin jehra kuaşê û kargehê di jeherê em nabêjin palawgeh naçê bi dema bêjin ji ber ku jêderê di jeherê ne. Gele care biryar hate dan ku qet'e bibin yê di sekinandîn bes dîsa yê di şolkirî nebe. Herê di sekinandîn herê şolkirî nebe û gele care em bêjin ev kesê te li vê rê îhtiyadî bala destirin ji yasayê an ji Yasayê ew taqet nîne li gel van baxivit an bişêtê. Û meqûl nîne ev li pêş çavê te em bêjin parêzgeha Dihokê û Qaymaqamiya Sêmêlê û nahiya Batêlê yek biryar neyê te havêtin hemî çavê te xwe biniqînin guhê te xwe bigirin ku li kuaşê çi çê dibit. Zerareka zerare dikirin ku bêhneka gelek pîs tê di gaza tê gelek gelekê ji herawî evê dî xelkekê ji bi wî sebebî gelek gundê di ber daynê çol kirîn gele malvala ne vêga vê û xwe qesta bacê rakir. Gelek tişt got newana nizam guhê xwe nedane hikûmetê ji hikûmetê got fîltera bêxinê nizam ew jî dibêjim kesê ew ew diyê jî cê be cir nekirin. Hema ez dibêjime te eve yekî have mala we şime wê vetirê jî li vêrê yanî biçûkek vê bênê ewî dî bibî xwedê xwe birbîne hindî jî. Cem hêvî rica ji bira gewreyî kin. Îlacekê bo me li vê bêhnê bike. Me ji vê bêhnê xilas bike. قسەی کۆتایی ڤاڕ دەیکات.